Bismillahirrahmanirrahim. Belê gundê Xelîla û erdê mizgeftê û perê mizgeftê. Û ew pîreka ku 4-5 sal berê îxtiyar li mala xwe hate qetilkirin û hate kuştin. Di derheqê vana de min got behra me Xelîliya hemûa tê de heye. Me Xelîliyê ev tiştê henê kir. Me hemûa bi hev re. Me ew pîrek me kuşt. Me Xelîliya hemûa bi hev re em li erdê mizgeftê mane asê. Me Xelîliya hemûa bi hev re perê erdê mizgeftê me xwarin. Çawa? Mana wê ev e, dema ku ev tişt di gundê me de li Xelîla hatine kirin, bi destê kê hatibê kirin, ev ê dî ji bo ku jê re mane bêdeng û çavê xwe girtin û ku min ne ti jê de min nebihîstiya û ji wan însanê ku ev kirin re mane bêdeng eleqe û têkiliya xwe ji wan qut nekirin. Dîsa ji bi re xweş pêş, Selamu aleykum aleykum selam, weke ku tiştek li meydanê tune ye. Ji bo ku wilo me bi wa re muamele kiriya, em jî dibine şirîkê vê kirina wa, vê qetila wan û vê zulma wa û ev xwarina erdê mizgeftê û perê erdê mizgeftê. Lewra em dibînin got Xelîla da li çi civatê tu rûnê îllah di civatê de behsa wa kesa dikin bê wela aha filan keso perê camiyê xwarin aha filan keso erdê mizgeftê ma asê. Wilo dibêjin gava êdî ew kesê ku behsa wî kirine were wê civatê yan siba li sikakê li deverekê leqayî wî werin weke ku tiştek li meydanê nîne pê re muamele dikin. Yaw niha ji pişt wî ba we behsa wî dikir niha hate cem we hate civatê yan siba hûn leqayî wî tên hûn pê re xweşbêş muamele dikin. Ne ku em divê raje darekî here biberiziyê de. Ê wekî ku ev tişta herê kiriye û tu dibêjê jî û tu jê gazina dikê di civata de. Ê tu çima xwe jê navedê? Eynî wilo hate serê min jî. Ji teref aqrebayê me yê nêzîk ve ku ev sih sal, 35 sal e qenciya me li wa bûye, zulm û îftîra li min hate kirin, bêbextî li min hate kirin, zulm û te'delî li min hate kirin. Xelkê ji pêr min ve behsa wa kesa dikir û ti eleqa xwe ji wa qut nekirin. Ê heva weke hûn jî bûne şîrîkê vana. Hayda bi erdê mizgeftê jî eynî mesele ye. Bi wê manayê.